Lîstikvanên taekwandoyê li Dêrikê hatin xelatkirin. Lîstikvan ji ber navên pêşîn û navendên pêşîn di şampiyona Sûriyeyê de bi dest xistina hatin xelatkirin. Xelatkirina wan nîşan da ku ciwanên herêmê bi hêzê dikarin di asta netewî de serkeftinan ê mezin jî taybet bi dest bixin. Weke hûn zanin ev 14 15 sala şoreşa Sûrî Me muqataa Be'siya kiribû. Alem diço dihat bes em dijiya xwe nehatine xwarê. New'en ma îstiqlalîk me ji xwe re stand dibistena dibistana Pilingê Taekwondo îstiqlalî stand û rêxistin jî me re alîkar bû rastî. Tedexul ti car karê me de nedikir û astengî ji me re çênedikir bil'eks de'm ji me de'ma me'newî heta carna madî jî yanî gotî la yeşkurullah men la yeşkurun-nas. Ji eslê 14 muhafaza 208 laib me karî em tîma sê bînin yanî merteba sê ser mistewa Sûrî bînin. Ne Be'sî berê ban me qîma xwe ji xêno yekemî netanî çar mîdalî me zêr ji me hate standin yanî mîsalek jê Esînat Balik Hesûn wezna wê hîzama reş kes wezna wê de nebû. Qanûna taekwondo de Xilas bêjnê bayt. Bayt yanî zehebî distînê bê leystok. Rabûye kirine di wezna wê de 10 kîlo, 15 kîlo zê zêdetir bes ewa deqene zehebî neynê. Çiku wextê zehebî baniye di wê gavê de tertîba Rojava dibû tanî ser mistewa Sûrî. Ev yek. Dido, neh laeb em vê taliyê pê hisan bes mibarê nîhaî dileyîzê. Me dît ino bes neh laeb hene bê tesfiyat mibarê nîhaî dileyîzê ew jî me derxist. Sisê, gelek etraf dixwestin Mewdû'ê biseysînin bikin îtarekî siyasî de elhemdulillah me me nehêla.